Belê, temaşevanên hêja niha jî birêz Şivan Îbrahîm endamê Desteya Sekretariyê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava li gel min e. Dem baş birêz Şivan, di salvegera şeşan ya damezrandina yekîtiya we de hûn karê xwe di çarçoveya van şeşên şeş salên borî de çawa dinerxînin, gelo hûn ji karê xwe razî ne? Belê dem baş. Ez dixwazim destpêkê pîrozbahiya hevalê xwe bikim, endam û leyanger û kesên piştevaniya me kir. Her ciwanekî aştîxwaz û her ciwan û xwendevanek ku wisa li xwe dinêrê, xwe dinerê, xwe didanê kesatiyeke taybet, her xwendevanek, her ciwanekî li her deverî bi taybet kesên kurd ku dizanê ew Ne kêmî ti ciwan û xwendevanên dewletin tune lê tenê li deverin dî derfet ji war divebin li nav kurda tenê ciwan û xwendevan ew in kesin ku her da her dem sînor û bendav ji war têne danîn danas bikin bi ra jî rêxistinek heye ku piştevaniya wa bike. Pîrozbahiya hevalê xwe sekretariyetê û endamê komîta cibcîkar û hemî endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan dikim. Pîrozbahiya dikim ew kes in ku bûne sedemê damezrandina vê yekîtiyê û piştevaniya me kirin ji destpêka ku hate damezrandin li Hewlêrê li peymangeha ku hate damezrandin heya îro em ji hemiya re dibêjin ji wan bi taybet ew endamên ku êşeke mezin kişandin, sebreke mezin kişandin heta ku em gihaştin vê qonaxê em ji wan re hemiya re dibêjin malî ava, saeta we xweş, em bo mezin bûn, stûna pêşxistina vê yekîtiyê endam in ku wisa wefadarî jî ji vê rêbaza Barzanî û vê yekîtiyê re man. 6 sal e me kar û xebatek kir, bêguman em ne poşman in, me tê poşmanî li gel me peyda nabe, li ser hemî tengavî, li ser hemî êş û derd û ku li ser hemî derfetin ku li pêşiya me nevebûn, li ser hemî kesin ku nexwestin ev rêxistin baş pêş bikeve li ser wisa de jî em xwe serfiraz in ku me yekemîn yekîtî dikarîbû gelek ser gelek beşa, ser gelek asta, ser gelek çalakiya, ser gelek rexan ku karibê karekî bike palkêş û nû di civaka kurdî û çarçofeya siyasî û a sivîl di Kurdistana Sûrî de. Bêguman ez nikarim bêjim em razî ne 10 ji 10 ango sed û sedî lê heger ez wisa jêr dibêjin zirûf zatiyê mewdûî ez binirxên û ez bên dên me ser terebêzê û ez Li yekîtiya xwe dênin beramberî wê ya ew êdî partiyên bi 30 40 salî beriya me hatin damezrandin û nikarin wek me bikin. Rêxistinên ciwan e beriya me bi sê sal hatine damezrandin û wisa piştevaniya darayî û piştevaniya siyasî û piştevaniya navdewletî ji war e piştevaniya herêmî ser wisa da yekemîn rêxistin ku şeş sal e yekemîn rêxistin xwendevan û ciwan e ku şeş sal e berdewam kir na ji hevdû ket ne dûrî hev ketin na piskirêkin û nakokiyên wisa mezin nava peyda bûn yekîtiya xwendevan û ciwan e bû ev ya bi tenê çimkî hemî endam û leyenger û serkirdeyên vê yekîtiyê îmaneke bi ra bi rêbaza Barzanî anî ku bi ra dibînin yê xwendekar û piştevanî û xidmeta xwendevan û ciwanan ne minetî ye, ne qencî ye, ne karekî em karibin bêjin min qencî bi wa kir. Lê her dem em çiqasî ji war biqedimên, çiqasî ji war re pêşkêş Baş e birêz Şivan, astengiyên ku hatine pêşiya we û têne pêşiya we çi ne? Baş e, yek ji ez ez dixwazim wisa bi şefafiyet û bi zelalî biaxivim. Yanî êma me dît li ser asta Rojavayê Kurdistanê, li ser asta Kurdistana Sûrî me em tevî projeyek netewî bibin. Em em tevî ew kesên bi zimanê felsefî jê re hamilê cemî ji wê projeya netewî re. Me enekese destnîşan kir ku em pê re kar bikin, em pê re cihekî bigirin piştevaniya wê bikin. Û serkirdeyê enekesê xwe dizanin ku bi dehên cara Gelek çalakî û gelek seknandin stûna pêşketin û serkeftina wê çalakiyê endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan bin. Heta ana ew ew qîmetê me, ew cihê ku divê em tê de bin me di hundirê enekesê de negihaştiye destê me. Û ev ya em hêvî ne ku di kongreyê nû de bi ra Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan gavine pêşkeftir jêr hebin. Karibê di hundirê komît ne de ku li ser wêya qedexeya nabê ciwan di hundirê wê komîta serokatiyê, komîta peywendiyên derve, komîta komîta danûstandinên heger bi herêmî heger bi çi alî bê, heger nûnertiya we di Herêma Kurdistanê de bi heger nûnertiya we di dewletên herêmî nabê ev ya li pêşiya were qedexekirin. Çimkî rêxistina bi tenê em vera vê bêjin me 14 ango 15 Encûmenên xwecahî hene, rêxistina bi tenê piştî belkî Partiya BDGSê û Partiya Yekîtî li her 15 xwecahiya peyda dibin nûnerê wan, belkî partiyek dû partiyek du partiyên dî jî wiha bin, lê bi temamiya partiyên dî û bi temamiya rêxistinên dî ê jina, ê xwendevan, ê ê ciwana, ê ê serbixwe Bi tenê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan li her 15 encûmenên xwecihî peyda be û karekî aktîv û ciwan û keç û ragihandinê de alîkariya wan dikin. Baş e ev kes gereka piştevaniya wan be. Ev e yek. Di dom. Navendên me hatine girtin ji aliyê Rêveberiya Xweser û PYD kesên bêhtirîn tade li wan hatin. Girtina wan navenda ew bûn kesên feqîr, kesên perîşan. Çimkî navenda me bûbû cihê pêşwaziya her kesekî ku nikarîbû pêtiviyên xwe û çalakiyên xwe û xewnên xwe û tişta ji dibistana wî re lazim li derve çimkî nirxên wan sara wan gelek buha bû ew ê cihê xwe li cem me didît. Yanî Li ser asta xul bibûre, li ser asta xuleyên refên neh û bekeloriya, devera bi tenê ku me ew derfe dijwar vekir ku werin li cem me bi tenê cihê xwe bînin, alîkarîk bi war bibe, xuleyên ji wan madeyên gelekî girgonirx sarên wan gelek buha û giran li sûkê, li bazar û peymangehên xwendevane li cem me bi bela bi xwebexş bû. Yanî ev ya yekem tişt ku tahde giha kesên Perîşan, piraniya wan kesên ku dihatin ne endamê me bûn jî lê bi tenê me wek kesin Rêbaza Barzanî me pêşwazî û hestîdana her kesî kir. A di duwa rojane çalakiyên civaka sivîl û rojane rûniştin û ew çalakiyên li ser asta muzîk û çand û hunera kurdî li dar girt ew jî tevir wan kese hat. Girtina navendê me bê guman derbeke mezin li vê yekîtiyê xist lê dîsa em serê a xwe man, dîsa em ser xaka xwe man, dîsa me karê xwe berdewam kir. Lê helbet heger ez rast biştexlim wê ne bi wê hêz û pêşkeftina wek berê bê. Baş e birêz birêz Şivan te behsa astangiyan kir, asankarî, tesîlat kê ji we re pêşkêş kirin, vîn û hêz û quweta xwe we ji kê stand? Yanî a wir ez ne mucamelekê dikim heger ez bêjim ji endamên xwe, ji kesên ku zarê xwe rê kirin. Yanî ez ê vêya wisa bi zelalî bêjim. Dema jinekê, dayikek kurd dihat cem me digot bera kurê min, bera keça min li cem we bê, karê xwe li cem we bike, çalakiyên xwe li cem we bike. Ev ya serkeftinek bû ji me re, name eşkere ye yanî. Ser ku me ti mûçe nebûn, ti mûşe nebûn, ti ratib nebûn, ti alîkariya madî ti nebû. Ser ku me tê ew wisa cîbicîkirina pêteviyên wan, jiyana wan, kesayetî li ber tiştê me nebû em bidin wan lê dema ku xelkê zarokê xwe ji me rê dikir, ev ya yekemîn ekemîn pêşkeftinî ji me re. Ek, yek. Di do yanî pêwîst bû ene kesê ne vî rengî li me meyzêne, pêwîst bû ene kesê piştevanê me bike a malî di aliyê darayî bê, di aliyê wek em bêjin derfetin peywendiyên da nûsandinê ji wan ve bin. Yanî A sisiya ku ez bêjim pêşke serkeftina me ji 2013 heya îro 2019 bera alîkî siyasî di Kurdistana Sûrî de were bêjê me wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwana wisa bi sedên xwendevana da qeydkirin di zanîngehê Herêma Kurdistana Iraqê de yekemîn ango ne yekemîn bi tenê me di va şeş sala dora 400 qutabî hate qeydkirin di wan zankoyê Herêma Kurdistanê de. Zîyatir ji nîvê wan ne endamê Yekîtiya me bûn. Me kurdayetî kir me kesekî Keç û xortên ku bê xwendin man sedema vî şerî ku li her deverî peyda bû. Sedema kesên koçber bûn tenê me got wa hûn kurd in, hûn xelkê Kurdistana Sûrî ne çixa ku heger ereb û xiristiyan heba ji di nav wan de dîsa wê cihê wanekê hebana ji ber ye ku îsal dîsa me ew alîkariya Dafî û Spark dîsa berdewam a em nizanin wê çend qutabî werê qeydkirin lê me dikarîbû em Em bi ser bikevin van qutabiyê diriya dan û standinê me bi Spark û û Davî re ev du rêxistinên ku kar û barê xwe Belê birêz Şivan gelek şaxên we hene li Rojavayê Kurdistanê li vê derê li Herêma Kurdistanê her wiha li Ewropa jî hene. Bêhtir kîjan şax derfet li pîşe we ji bo xizmetkirina ciwan û xwendavanan pîşe we vekiriye? Zanê evaya evaya bike ker tu derfetê bidim ez pirsê biguherim. Gelo şaxek li cem me heye ku ku jê nayê xwestin xidmeta xizmeta xwendevan û ciwana bike? Ango gelo şaxek heye karê bi karê xwe nara çimkî damezrandina wî şaxî bila esas hat damezrandin bo xwendevan bo xidmet û piştevaniya wa ciwana. Lê lê eşkere ye yanî devereke aramî û devereke ku her kes karibê Serbestî tê dikar bike wê du alî bin, a Ewropa û a Herêma Kurdistanê. Ji xwe Herêma Kurdistanê em mala wa ava spasiya wa dikin ku hemî derfet û her tişt li ber tisê wa vekiriye li wî karê berfera bikin. Li Ewropa jî xortê me baş kar dikin. Di rêxistinê me yek li Libnanê yek li Tirkiye bû a Tirkî baş lawaz bû a Libnanê li hîne li ber xwe didê. Li hundirê Kurdistana Sûrî hemî li qême kar dikin lê car cara dûrî ragihandinê kar dikin ji ber sedemna eşkere û diyar in. Belê. Baş e yanî ez pirsa min ya dawî ew e ku plan û projeyên we yên nû wekû Yekîtiya Ciwanên Rojavayê Kurdistanê çi ne derbarê pêşkêşkirina xizmetguzariyan ji xwendekaran re? Belê. Ana tişta tiştên hene ez ez halê hazir naxwazim bêjim. Ew ya wek em bêjin di nav çarçoveya dan û standin û gengeşê de bo wan mafê ciwan û xwendevana. A tişa ez dikarim bêjim ino di dema were de ew hejmareke berfireh ji xwendevanên me werin qeydkirin di diriya Yekîtiya Xwendevan û Ciwana û danûstandina bi rêxistina Spark û Davî re a di duwa em ji ciwanê xwe re dibêjin ino bahwer kin di kongreyê were de a enekesê heger yekê hûn îmana we bi yekîtiya we bimêne em ê dîsa cihekî normal û cihekî gor xwe em ê bigirin. A sisiya di dema were de ez dibêjim wê guhertin li ser asta siyasî û meydanî çêbê. Ji xwe a bi tenê yekîtiya ew rêxistina bi tenê amade ye ku karibê dakevê kolana û dakevê pêşindaran û dakevê karekî bike yekîtiya xwendevan û ciwan. Di heman demê de me hejmarek berfireh ji kewadirên kesin pêşkeftî û xweydanê belgenameyên mezin, şehadatên mezin, dirasat ulya di vê yekîtiyê de hene, kesin xweydanê pispor di gelek wara de ew jî wê amade bin heger ew bêjin rêveberiyeke hevbeş di navbera aliyên siyasî de darkeve, endamê vê yekîtî ji wan kesên pispor, xweydanê şehada, xweydanê xibrek îdarî şeş sala de ew amadena wî cî bigirin. Ez dixwazim vê jî bêjim, ev kesê ku min behsa wa kir ne bi tenê endamê serkirdeya yekîtiyê ne, nexêr endamê leqan e, endamê şaxan e, kesên telî vê yekîtiyê bûne, kesên dostê vê yekîtiyê ne, em wan nas dikin, danûstandinek hene, kesên Xwedîdanê îmkaniyata ne ew kes li siba Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan piştevaniya her ciwanekî, her xwendevanekî bike ku karibê cihekî xwe ne bes cihekî bigire lê hema karibê xizmeta vî welatî bike. Baş. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim Birêz Şivan Îbrahîm, endamê Desteya Sekretariyê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava, gelek spas ji bo beşdarbûna te.